Masûlkeya sîngê ya mezin ji sê gurz rîşalên masûlkeyî pêk tê. Her gurzek ji jêdereke cihêreng pêk tê. Jêdera gurza jorîn rûyê pêşîn ji nîvê nîvanî, ev nîvê nîvanî ji hestiyê klavîkil. Gurza duyem jêdera wêna rûyê pêşîn ê hestiyê karîteya sîngê û kurkurokên parsûyan, parsûyê yekemîn heta ê şeşemîn. Jêdera gurza xwarê bestera masûlkeya xwar a derveyî, ew yek ji masûlkeyên zik. Rîşalên masûlkeyî yê her sî gurzan ber berxekî ve tên û xwe dispêrin kakula qofka mezin a dawiya jorîn hestiyê humerus. Sinirên vê masûlkeyê her du sinirên sîngî yê rexikî û yê navîn lê bi awakî sereke yê rexikî. Ev masûlke xwînê jî ji şaxa sîngî ji sordamarê sîng akromînî distîne û sordamarê sîngî yê hundirîn. Karê vê masûlkeyê yê sereke nêzîkkirin, Zîvrandina ber bi navîn ve. Çimandin, davezlandin.